Ebdulxenî Oso, Hevserokê Miqata Hesekê, ji xwe ji bo meselê hezrê û tiştê ku ji Rêveberiya Xweser derket di mentiqa Hesekê de gelek wilo tê gotin dibêje yanî hezr di vir de pêk nayê yan jî kêm e zeîf e. Ji xwe her mentiqak li gor xisûsiyetê xwe li gor taybetmendiyê xwe meselen taybetmendiyê Hesekê em vêya bibêjin di vê mentiqê de ev fitrak e ev cara çarayê Dewleta Tirk avê ser miletê Hesekê qut dike ji sê mah çar meha vir de. Yanî gelek cara em miletê Hesekê bê av mayê. Ji xwe em nas dikin av esebê esasî di jiyanê de yî. Gerekê av bê temînkirin. Ev zehmetî û zor gelekî ji bo miletê Hesekê derket. Çûn û hatina wî ji bo vêya gelekî çêbû. Ana em bi hêvî ne ku mesele bê çareserkirin. Yanî ev du roj ji do de av hatiyê. Hinkî dabit çêbûye, hinkî îltîzam bi derketinê çêbûye ve ye. Wekî dê miletê Hesekê di vir de penaber hene, laje hene. Gelekî pirsgirêkê laje jî di vê dekê de hene ev kesê ku ji derve hatine. Yanî ev ev ne laje ne, em ne ji wan re nabên laje jî. Ev kesê ku ji Serêkaniyê hatine, ji Zirgan hatine, ji mantîqê ê ku dewleta Tirk derbasî wê dekê bû îhtîlal kiriye di vê mantîqê de ew jî pirsgirêka wan pir hene di vê mantîqê de. Yanî ne wekî malan e. Mesela mal kare Mûna xwe deyne, kar xwarin vexwarina xwe tiştê xwe deyn û dernekeve. Lê ev dekê medrese ne, medrese pêwîstiyê wan hene, pêwîstiyê wan gelekî zehmetî û zor tê de heye. Wekî rêveberiya xweser belkî em nikaribin her tiştî ji wan re temîn bikin, em her tiştî ji wan re bieminînin ji bo ku kar û xebatê xwe bikin. Ji bo wê jî hinekî pirsgirêk di vê hêlê de jî ev derdikeve. Wekî di hundirê Hesekê de pirsgirêkê dijî hene, gelek pirsgirêkê di hundirê Hesekê de hene em em vana nas bikin. Yanî wekî di mesele di hundirê Hesekê de dewlet jî heye. Dewlet iltîzamê wek ku em fer dikin ser civaka xwe, ser malbatê xwe, ser kesê ê ku em wan nas dikin û iltîzamê bi va qerarata dikin. Dewlet wilo iltîzamê nake û dewlet li gorî xwe qerara derdixe. Ev jî hinek pirsgirêk di wê dekê derdikevin. Wekî di tiştine hene meselen em karin bibêjin gerek em belediyatê me meselen derkevin tişta temîn bikin. Firaqê me ê siha wan ê tenduristiyê ew jî giş derdikevin. Kar û xebatek wilo tê xwestin ji milet. Lê wekî kêmanî rast e, kêmanî hinekî hebû. Em dibêjin îro sibehê bêtir bê dabitkirin avaya. Em karin hinekî hezrê xurtir bikin, hinekî agahiyê bidin milet, agahiyê bidin civaka xwe. Gerekê dernekevin, gerekê vê pirsgirêkê ku derdikevin ji ber avaya ne li ser şexsekî dudwa tenê tesîr dike, ser milet gişî, ser civakê gişî tesîr dike. Em bangî milet gişî dikin, em bangî civakê gişî dikin. Em ji wan re dibêjin nexweşî ne ji bo şexsekî tenê yî, ne tê li şexsekî dixe. Tu nizanî bê Wê li kê keve? Ev nexweşî wê di kî dekê derkeve? Wê çilo be? Wê çawa be? Wê çiqasî tesîrê bike? Em bala xwe bidinê dewletê herî pêşketî, dewletê herî li pêş di aliyê tenduristiyê de, di alî çandî de, di her hêlê xwe de pêşketî bi sedê cara ji me pêşketîtir in. Rastî em wilo bibêjin. Mesela em bêjin Îtalyayê, Fransayê, Elmanyayê va dewletê dewletê gelekî xurt in. Îro teslîm bûne pêşa vê nexweşiyê. Lê em vê dibêjin, em hêviya me di miletê me de, di civaka me de heye. Em dibêjin gerek miletê me, civaka me divê di xwe isbat bike. Em bangî her kesî dikin ku iltîzamê bi tiştê ku tê xwestin ji me em bikin. Hem em we'yê belav bikin, hem em zanebûnê belav bikin. Di aliyê din jî hem em parastinê bikin. Her kes gerekê parastina xwe bike û parastina civaka derdora xwe gişî bike. Em ne tenê parastina xwe bikin, parastina xwe û parastina kesê derdora xwe. Heger em vî karî bikin, vê xebatê bikin, ez bêjim wê ez me li cem me kêm bibe û wê Ev nexweşiya ku li her derê bela bûyî û heta ana derbasî vê dekê nebûyî û em dibêjin înşallah derbasî mantîqê.